Jê ez çi bêjim yanî ji bo me destpêkê de heya niha karekî giran bû tabî yanî wek wek heval çiyager karakterek wek wî mirov zindî bike wek wî yanî biteyîsine nava civakê civakê re anatim bike yan xizma bike rolekî giran bû rastî jî. دقیق ya. Halê sar hindir. Ya ev deqek. Ji bo wê yanî hindekî mijara de em zorlama bûn, hindekî mijara de me zehmetî kişandin. Yanî taybet mijarê mesela çawa bi çi rengî bikaribin mesela daha baş hevalê çêker yan sitma bikin, daha baş bikaribin wê civakê bidin naskirin. Hindek wê mijarê de zehmetiyê me çêbûn. Hevalê ber dibe û hal ser piya nexweş belê Tekvanê dijmin li ser herêmê serwer in. Dema rewş wiha be tu çawa difikirî wisa di kolanê de rehet rehet biçî? Lê karekî giran bû giştî min bi xwe dema hatim vî karî min nexwest ez werim. Ma înşallah wê baş be yanî çê bibe. Nana hîna xilas nebîye sahnek me.